Çawa bixêr temaşevanên me, îro ji bi bernameyek nû re me bera xwe da Semsûrê, Semsûrê em hatin Axdukanê. Axdukan gundek mezin e, milet ji nav gundê xwe ye. Me got me carê mikrofon dirêjî miletî xwe bikin yala ka vira kê ye, kî tine, çi ye, çi tine. Werin em tev carê bera xwe bidin nav gund. Xala merhaba, çawa te bixêr? Hûn jî bi xêr hatin, serçavên me hatin, sağ olun, var olun. Nav xêrê de be. Navê te bixêr? Navê min Husên e. Keke Husên tu çend sal î? Ez jî 77 salî me. Te 77 xwe da dû xwe. Tî de Oxdikanî, tî vî gundî. Eslê min yê Oxdikanê, ez li Oxdikanê me. Tu carna derketiye derve qurbetiyê şixulê? Çûme. Tu çûye ki dere? Ez jî Adiyamanê jî şolê me, Edenê şolê me, yene pir geriyam. Em bêne qurbetî min û qederek me kurda xwe em gi gencê xwe cara ya danê noko ya danê pêmê îlam ew rê li me vedibe. Em çûnî pêmê jî em çûnî noko jî me pir îş kirin. Zeman me rast bi neçariyê de zeman bît bîş bû. Kurik hene tenê. Kurik şükür hene hene. Îlo kine ê cem wan ê derve. Gundin ê li vir in. Ana ji dişoxlin xwe nê xwe nibe. Ana ji dişoxlin ê yanî dewra xwe dibe ê rind in ê şükür ê rind in. Va gunda niha xalê me kesî bav û kala behs kiriye va kîn gunda li ku hatiye kînga çêwiye çend bav in em dixwazin te hevkî çîrokê gund me. Ew kesê jî ez pê nizanim va gunda ku em rewne ronewne yanî bavê me kalê me di vir de hûne li ber wê jî ku ku dihatin ev kes jî nizanim. Vê Peki em bînin tu gencixê xwe û hira tu bidî ber hev ferq pir heye. Pir e. Çi ye mesela? Ya ferq gençlere eger ku neçar jî merî camêr bû. A ku merî ne kadar zengîn divê jî merî heftê bû merî neçar e. Yani em bên hêlkê va tişt xwarin hindik û kinc hindik bû la hevalixi merlixe ew. Ana ji erebana qoltixin her tiştê lê. Dur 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 hema dadı düzü yok. Çav ji têr na. Ne çav têr dibe ne ne dadı düzü de. Rast e wala. Na xalem pe em bênê te depremek erdhêjik bû va gunda pir tada lê bû. Ya mümkün e bû ya. Tadel bi tümü Adıyamanê bû. Hîn Adıyaman değil Hatayê, Maraşê yani millet pir êk çû çû êk ma jî gir viyan her yek derkê de çû. Yani pir perîşan bûna. Va gundê tu xanimanı xira ne û kes bin de nema şan. Gund xane xira bûn, gund kes bin de nema. Ha dek mal me xira bûn yani xane çûkmiş bûn. Hema filitiyan yani kes nemir. Peki em bên xala mezik kültürük me elewîtiyê wextê ku hûn genc û dede dihatin semah û cem û civat û çê dibû. Dibû. Mesela we çi tol dikirin? Li malkê dihatin cem hev û li ziyaret. Toplantiyê me hebû. Yani mîna tabi salon tune bûn yani ferek geniş bir salon mîna xanê mezin hebûn. Lê digeştin hev di Adetnen, marifetnen, rûdiniştin, eya digotin, miwet digotin, şîret digotin. Yani meriya li hev di hez dikir, sevmiş dikir, saymış dikir. Hir jî wela asme. Yani em bên ke ew cimate ew sema tune ew edim qey ziyaret hene xewre rojî hîn dewam dike. He dewam dike ew xewre jî, rojî jî, ziyaret jî şükür hewna dewam dikine. Mesela den kijan ziyaret navı de hene çi ziyaret? Ziyaret Ewzer Hefarî heye, Mahmûd Hesarî heye, Ulu Baba heye, Ziyaret Tozagê heye, Demirdede heye, Ap Aziz heye. Hene Çiplak Baba heye, Veysel Baba heye, hene ziyaret pir in şükür. Kaka merhaba çawa te bi xêr? Merheba ser serê ser çavan xêr selamet. Xêr li çi dikir rehetî? Rehetiya me dixwazin, xweşiya me dixwazin. Hûn ji gundê me xêr hatin ser seran. Ser ser nava te bi xêr. Navê min Mahmûd. Kaka Mahmûd tî vî gundî? Ez vî gundî me. Tu cano derketiye derve hatiye an tî li tim vir bî? Ez salê min 50 ye. Salê min 28 in. Ez çûm du sala li metropol Stenbolê mam. Wê şûnda ez çûm 8 sala li Ewropa mam. Li İsviçre mam. Wê şûnda vegeriyam welat. Ez hatim diza saleke li gund mam. Wê şûnda em çûnî bajêr Semsûrê. Me wira karê esnafiyê kir. Ev care erd hez jî a di wir de xaniyê me xerab bûn. Derbas bû. Sax bin. Çona kes binda nema ew ne. Yani merlixiyê xwîçk û bira baş in wek din yani rast û çepê me giya birîn bûn. Ser giya da barê. Erê tornê me tê me. Ser me giya. Destan ê me giya sax bin. Eyvallah. Ewsa. Îpek em bên va gunda çîrokek xwe heye kînga çêbûye li ka hatine te tu tiştên ga bîstiye? Va gunda yanî em ê emrî me pêncey em dîrokê vî 100 salî dizanin. He va gunda berê gunde axa û axa û ê mala Alî Hemê. A ew temsilciyê mala Alî Hemê vira jî Ayzer axa digotin awê wêlî. He dayika xwe digotin awê eşê. Dayika xwe însanekî pir baş hala hîn îxtiyarê vî gundî qal dik behs dikin. Dayika eş digotin. Ê vî gundî kalkê me li vira wî ye, bavê me li vira wî ye. A em jî çi qas diherin derwela, çi qas diherin metropola jî, çi qas diherin Semsûrê jî em tên diza vedigerin vira. A erd hezizî. Çike me li vir in. Erê. Erd hezizî, xaniyê me xirab bûn. Em diza vegerîn gund. Li bajêr xaniyê we xirab bûn. Bajêr xaniyê me xirab bûn. A em diza vegerîn. Va saleke em li vir in. Me dî kî hîn bajar jî hîn tamîratê xwe dereng bibe. A me got em Xanekî xwe çêkin. Em dîsa li gundê bav û kalê xwe temelê xwe bavên hela me vê derê û nê heta ku me nefesek helgirtiye. Ya her xweş ew e. Niha piştî deprem em digerin li em bên Mereşa Meletê Semsûrê ji Hingaye vanekî zêde em bênê gundê xwe nîzik bajêr e hewkî îmkanê xwe heye niva tên gund xanê çêdike û te ji temele xwe avtiye ava xanina jê bav û kalê te ne. Dayikê min bavê mala bavkî min e, veya mala birayî min e. Me jî va temela we vitê Xwedê qismet ke em jî. Kînga dest pê kir va kînga va te va îşa dest pê kiriye? Va ya va du hefte ne me dest pê kiriye. O vira dar ber û me dar ber hel kir. A me çûn dorxi kir. Ondan sonra hatin qalibca qalewê xwe lê xistin. A hesin kara hesinê xwe girêdan. O dunî ji me beton Tirkî duyên dokmîş kir. A me vî avayê ke mekanî em ê ser lê ser hev din. Mesela dîqat dikim yanî hêlê hesin va hêlê em bên kolona va we ferej çêkiriye. Niva kolona xwe dê xort bin. Tiştikinga û zêde barej nadin ser. Em bên qata rakin niva tiştikinga tune. Li hewkî gor deprem e hûn ji xwe eyar dikin gor wê niva çêdikin. Erê. Yanî berê ev rastî bê. Mesela va xanî ha ser du qatan e. Metreqarê xwe zî qaştiviye. Yanî çar ton, çar tonî bi hesin çû neçû. Ana vî temelî tene me pênc tonî bi hesin kirî. Erê, çunku ji bo çi? Yanî erdhêj me bîstû. Me bawer nedikir ki erdhêj ke bibe, xaniyê me xerab in, însanê me binda bimîne. Mesela bajarekî min a bajarî me qastî yanî gayrî resmî Qala 70-80 hezar însanî jiyana xwe dest daye. Ê me niva yanî êk tişt bi çavê xwe dîn, me ji got niva ke me temelik avit, em niva gore erdhejê. Em wê gore temel bavêne, wê gore niva em li mesref nerevinî. Bira dereng we, bira saxlem we. He, em jî wê gore me va bingeh, bingeha vî xanî me temel a quwetî kir yanî. Peki va gunda em benî yanî bê te mesela em gundê dij digerin milet xaniyê ji niva çê dike. Va gundî ji milet vedigere xaniyê xwe çê dikin hewkê. Çê dikin. Çê dikin ê ki işte hukmê xwe heyî, ê ki cihê arsê xwe heyî a gî çê dikin vedigerin. Mesela destpêk di koronê de dest pê kir. Çünkü sîstemê pergalek ava kir cihê qirsal gund gi boş kirin gi gi avitin bajêr berê xwe dan bajêr bajar tijî kirin ê milet bajar de hel nat ê ki koronê ki dest pê kir se qedexebûn hew digot dermekevin kolana xaniyê xwe dermekevin neva gi vizirîn gundê xwe gundiyan di wê demê de xelk li gunda vegeriya xanî çê kirin gotin lazim e xanîkî me li gunda hewin lazim e gundê me jî hewin di erdhêjê de jî Vaya tam mînak bengeha wî wî karî hew. A dîsa yanî însanêkî îmkanê xwe yê gi vegeriyan gund, yek îmkanê xwe tene jî çûn konteynira. Erê, yek îmkanê xwe heye jî. Giya işte xanî çêkirin, mîna me hîn dest pê dikin. Viya va yani gotin kiriva xanîk me re şert e, li gunda şert e. Yani hêl keva em bênê me em bênê bi sala bi deh sala 20 sala me bere xwe da bajêre me reçkê xwe me we me wira danî. Lê tiştek tofan kinga bû me mêz kir ho bajêr negorê me. Eh, ew ça em disa yaşa ez. Diza erê. Yani wisa va jî tiştekî ne dest gele vaya bi pergale ve gire daye pergala dewletê ve. Yani girtin gund işlevsiz kirin, gund itibarsız kirin, gund yani ya berê xwe da bajêr. Çünkü sistemê wisa kir. Ê bicarê ji gund gunda da hel bajara da hel natin. Mahkum. Mina mahkum bûn. Ê bicarê korone hat. Korone ha jî neva ge vegeriyan gunda ki ya gund lazim e ki bisekinin, gund lazim e ki zindî bimînin. Erê gund ê tengayê ne. Em jî niha tengayê de ne em li gund in. Ji bo wê me temelê xwe oftiye. Keka va temele te xêr be aşanê tu kurik kulfet a bi çend nefşan vira bi cih bûn a tu gotin te silav te hewa em her me yaş yaş te. Silavê me heye ke eger kî vî televizyonî temaşe dike em silavê xwe li Axdîkanê vê re dişînin. Ser navê gelê Axdîkanê. Gelê Axdîkanê jî temaşewanê me pir hez dikin. Gund gundê we ye. Xaltî merhaba çata bixêr. Merhaba, merhaba. Xêr hatin. Çir dikir hatî? Valla şükür saxê ve hûn jî rind in. Navê te bixêr. Navê me Fata. Xaltî Fata tu çend sal? Valla sala nizam e, nive sal çûne. Pir çûne. Heftê sala xwe belkî te da. Belkî diye diye diye. Tu keçikê virî tu bûkê virî. Ez bûka virim keçika. Ay bûka her derkê me. Nive bûk ma. Ku bû li wir û. Xaltê ma va gunda tedî gundik mezin e jî mile jî nav de heye qezencî va gundî çi ye çi radikin çi dat. Çi dikin işte hek êkinê biçîne û ca genim e. Û lê wê de jî hek titûn e. İdare titûn e. En ceza hema dîsa mer bi wê idare dûn. Çora mete. Mesela tütün ne ki malkê ek de dehem bişxil kuru kulfetun pava bek dehem hanî nav dane. Dew tüm tê danê. Korkî hûr jî a mino vê keçikê ji me rolaşmiş te wê yana. Gît ceza yana. Çi la hewkî tütün kê de we ber hev dikeve qezencî kê? Qezenca merî mezin titûn e. Titûn ne qezenc metin. No kavê sontaj heve ê rind be. Ku sontaj tune ew ji nive bû. Va gundî av tune sondaj lê de. Erê ge sontaj yani ê erda da gore. Wek ne avê gurlawir di virdê. Gurlawir va çanana va çê jorne. Em heta gurlawir pir çûnê. Qet wextê were î kezanim koçerî jî he hûn diçin zozana we wek kîngan diçin zozana hûn kînga dihatin. Dek ro bar diman em bi çê diketinî. Me diçû kon vedigirt em sê mal wa çana wa çana diman. Vê em cîranê hebûnî. Lê em merî hev jî em cîranê hev jî. Gundî me gi merî hev e. Ama işte bigre berde ê yoğunçî ez bê vijirkê bû. Em jî xwe lev dikin ê xwedî. Vê çaxê mesela ku diçin zozana we konê xwe vedida. Dor hêlê ji millet dihat qe eşîr hewin mal û ba. Mal pirrûn ez hew û kêfxweş û me goşta kelon me dida cîrana dida hevala me dixwar xweş û yani. Ê nû jî nexweş in. Kînga vedigeriyan. Valla hovînê tu bê qut û em dihatin navcêr deştê em dihatin deştê vê carê. Me pir cara vir ji kon vedigirtin. Ê mîna me goçer vedigirtin. Ê mîna me temi timê seyor in. Ama ê vî yerli jî timê şûnê xwe de bû. Xaltî merhaba çawa te bixêr. Merhaba, xêr selamet, hûn ji xêr hatin keko. Çi dikir hatî? Ê de saxî we işte. Heke depremê em top hev kirin ê dest şükür dîsa. Navê te bixêr. Navê min Aşe. Xaltî Aşê tî çend sal î? Ê de şika bizim. Fote. Fote were were. Kako. 78 sal. Are. Tu ser xweş ha. Vallahi maşallah. Tu keçike vî gundî tu bûke vî gundî. Na kaçka çom qozê me biko vî gundî me. Tu çend sal ber ve hatî? E kabû me bûka yotu me biro kako. Belki em bênî 6 sal zêdetir jî bû. Are. Va gunda em bênî çir dikin, çir nakin, geçmê xwe çi ye, hewkî kanî xwe behsî gund bikin. İşte işte kora işte tütüne o kazancı dina dayı rındın şükür i billigin o gundi ma gımarlığıye are o hono kako dayı bilmez çı vakit yalnız. Em bênî ava gunda tedî bare dede dihatin cemat û cem semu sema û cem û ew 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 hîn hê. He işte no naymine bare dîsa şükür ten çirolğe xwayik de li fadil dedi ik tuna e hanoro vidin işte da Qurbana xwe dikin, dan qurban xwe dan kijan ziyareta? Am duni damir dada jî duni ocar xaforî jî duni zêrbone jî heta û li bojam darinî yek coro işte tim na. Xaltiyê tiştek bala me kişan ava deqê te. Te vana kînga çêkirin û vana çital çêdikin. Nenga. Ha ha. Ava mesela ava çi ye? Va şekla ya çi ye? Erê. Dumanî çirê bare didon deralê. O dumanî çirê qutîk ho çûçik me dikirî jinik dergûşê xwe işte ê lokê kaçik lê kaçik odûtin hatîne em nizonî. O şîrî jino lê xisto işte hona nexişê çêkin û derziyê jî bikutona. O seyek hişk bû hingê me dişûş nivo çir dikin lê nor. Navê te bi xêr. Nov me fodme. Xaltiyê Fadime tu keçikê virî tu bûkê viderî. Ha kaçko virmiş buko virmiş. Tu zêde dûr neçiye. No adur naç. Va gunda derva bûk pir natin edem qey nav xwe da. Hato no no tan ne vatena. Nav genç gerdon den dugara te. Na tena. Na xaltiyên va axtukanan kînga hatine vir li ka hatine te çîrok vê kesî qal. A çirko virim a Roma vi virim. Bo ve may vir weş tam vir girbuni vir buni buk o am hing tam virni. Korek hene tenê. İyi hana şükür. Li cemanê dervana. Valla korke sena her sejid bojirin. Adiya me Semsûrê ne? Yo monena işte xoniye yeki xarabuni e dij işte sar hab dona. Şu an tu tişt pê Şükür tiş now. derbas bû. Xaltiyên va gunda gundek mezin e nêzî 120 mal heye. Ava gunda qezencê xwe çi ye, çi radike, çi datîne, durumî çi ye? Kazancı xwe tütüne. Tütün bitire tiştine. Tütünî sal hewkê kêr tişkê diwe qezencê we der. Qaçe bike işte tütün هفته پینجا هفته شش دانا دیدن ندان. Mesref jî zêde bûye. مصرف پره موضوع بوه ملت اردا دگره بوه işte گی بوه. Yek ji em bên mesela karê tütünün di mertenê narin û bi kuruk kulfa tav belkî deman timin nav. هم هم مری سره. Wek di vira va gundî pez tune yanî em bên والا مول که دیدیا پز خواهی زیده تنه. dar mar em bên rezê xwe darê xwe hene. هانا راز پر مولا هانا یعنی تیره خورنه خواه هانا زیده تنه. Wextê kerge ji kergê xwe dike. دکن لی کارگه خواهش دکن. Pê xaltê ma wextê tî genc wî ava gundî. Hevalixê we, dostlixê we û merlixê we çitol û ana teze çitol tu bidî ber hev. گندی ما تم یکا. گندی ما تم یکا. Hev گندی ما تم هه. ام گه خواه خواه لغینه. یعنی توی یاد بانجی نو ما تنه ایو بانجیات نو ما جم قدر دکنی قیمت دکنی. ام یو بانجی نوکشنی که با ما. Vira te va konteynera te daniye mesela xaniyê te zirar bûne. Deprem ere oğar asar دانه. آخر آثار دانه کرکه ما باجر خانیه وانا گیاش تا پیس بون هاتن ده بابک ما چوچک هاون و دست در رویسن ما نوال یک چیلو عرفه و یا هفته 5 میلیون کریا. Yani we bi xwe kirî. E çima bela nekirin ew nekirin. هر کرن خانیه ما اشتا گو güçlendirmişken. Sifte وطن آخر آثار پاچش ما پنج دیگ وفتن بهن. ای بی اول غیر کاسی هنگ نه زانی که چرکا. Ama yo koti sare ma ne sare giver. İşte lewik çû vo kiriyo gozeyek babkê xwe jî işte hong yek xwe sirtê mir yo didiyo işte hem ay hing tî do ma. Kurik jî ditirsin qe nawêrin xaniya kevin re psikolojiya xwe. Pir tim têne î çûkî tim vire. Î çûkî tim babkê xwe ro dike tê vira hefta sone hefta î çi tim tê. Ê di jî işte kurik diherine mektebê tên titûn xwe dikin hovînê işte nivo diherin mola xwe. Û ez jî li mol im. Kaçik min bêkorê heye. Dede nave te bi xêr. Navê min esasen Husên e. Feqet ew xtêr pirskê bin oxwe Dedeoğlu soy ismê me. Dede em hira hatin gundê we em hewkî nav gund jî geriyanî. Em dixwazin te hewkî me re behsa kultura elewîtiyê bikî çi tol e yaşamê elewîtiyê çi tol e em dixwazin hewkî behsê xwe bikî. Na Amerkî na va gunda sed mala Alevi olarak her re malê ke odê xwe mîvana li vir rindtir e. Nanê xwe li malê xwe li her tişkî xwe yanî dedikodu nava. Temiz radibin temiz rûdinin. Mesela her no ewna insan olarak gi insana fakat merki Alevi pir efendim. Dedikoduya naka. Dedikoduya naka. Her tişkî her bakımda Alevi pir efendiye. Dede em dixwazin ew ê te hewkî behsê bikî. Niha wextê we de hûn diçin gunda semah, cem hew we çi tol dikirin? Semah dikirin, efendiyê xwe re bim qurban dikirin. Qurban yanî çi şeklî dikirin? Misayîb olarak dibûn misabê hev, axiret misayîbi. Tanîn qurban dikirin, dua de îmam dixwendin, temûre dêxistin, efendiyê xwe re bim sê sema dikirin. Sê sema. Çima sê sema? Ferqê wana çi? Ê me hîrê ew ê hîrê toqatê wan dana aşiqê xwe hene. Aşiqê xwe hene dede rûne aşiq jî temûrê xirgê bikin. Feqet vê derê deda temûrê lêxist. Vê derê temûrê lê lêxist. Na jî teze jî tewa nemaye. Ne dedelixim maye ne talolixim maye. Na mesela jî gunda sed mala ez li vê derê me mer bi eyb e. Êvarê ez heta birim kes ne cem min her kes ki mala xwe her kes ki îşê xwe gücê xwe. Ez tenê êvarê heta sibê birim. Yanî Nifşê nû hewkî berf bajara çûn hewkî ew ewa jî zayîf bû. Evet. Em te jî newestînî a Xizirê rehetê ke te de xarin mêz ke. Xwedê te bîşî we we. Xaltî merheba ça te bi xêr? Merhaba merhaba. Çi dikî rahatî rind î? Te êro dewrê hûnê çi ne? Wala em jî welatî xwe gundê xwe digerin em dêne ka miletê me çir dike û em hira jî hatînî gundê wan. Ser çavê rê me ratin min ek doxaliya gotî. Çavê we nêşê navê te bi xêr? Navê min Fate. Xaltiyê Fatê tî çend sal î? Qesorê min eva şêşt şeş şêşt heft hene. Şeş sala xwe te da dû xwe. Arê niva roa dibirne. Niva işte Mêmûd min ew gotî polîsî fikiriyê. Na ê berê te dî milet da cem hev sema û dede dihatin diçûn cemat top dû kêkî. Pirsgerekek xwe sorinek xwe hew ji top tu nav xwe de hal dikirin. Ewa tê bîra te mesa we çi tol dikir dede kînga dihatin we semaha xwe we çi tol dikir? Ê dada nagihiştim. Min bihotim dada îşê dada sox bû nizom îşte. Me nedîn dada berê dikirine. Dihatine dada dihatine misawa digeştine hev qurbanê xwe dikirine dada min a gotî gerekin çi dikiriyê. Ê em hatin niv we îşte min a gotî îş gi sox bûn. Û wek di jî. Dêm qey ew hîn dewam dike em bên xewrê xwe, eşûrê xwe, rojê xizire, dewdî, mamana, qurban û ziyaret hene em no hîn dewam dikin. Dikinî. Em xewrê xwe dikinî, em oşirî dewdî mîma dikinî. Mîna gotî em loqmeyê xwe bela dikinî, em cîran hevalê xwe mîna gotî em memûn dikinî. Loqmê xwe bela. Ele loqmê xwe bela dikinî. Dewdî mama mîna gotî em ê 10-15 loqma lê derxinî. Xêra ev jî weng hata nok me xwe konî. Me nikonê ger ez ke tê nemîne nivo. Erê. Mesela em bênin xewre kînga çê dikin? Xewre. Kijan mehê em bênî du kijan rojî? Dev heftî şibotê. Dev heftî şibotê. Xewrê xwe çi dikin çi tal çê dikin? Em xewrê xwe ke îçkî xwe çê dikin min îçkî kufto. Em hevrî xwe distirênî em sêlê de dikin îşte em novin firnê. Te em rûn win kirine. O sêlê de rûnî xwe dikinî mînoke we gotî we dijîrnî di sêlê de dirûn do em dijîrnî. Em rodî me sox kirin em loqmeyê xwe der cîrana belo dikinî. Aşirê kînga çê dikin? Aşirê jî qirwê xwe hene teme sol çeq dibe ho. Sol çeq dibe no xizirî şûnê xwe. Xizirî şûnê xwe hem ziyaret û aşûr û vana gê çeq dibine. Aşirê çi dikinî? Yani çi dikin nav aşirê? Gê dikine kako. Çi ye mesela? Yo guzin, fıstıqın, kuncine, muta, şakire, işte işte tomin o tome da duymon man işte. Keçik lê qadiqa. Ez dikim tiştek dê ji pirs kim. Nava rojê dewdê mama da mesela bên goşt naxwin, serê xwe naşûn. He. Yani yo sawu. İşte no. Vajê yasê Kerbela ye. Yani yekî Kerbela de wê çaxê av tune, xwarin pir tune û yasê. No me nedê no şuştin timê rind e. No temîzi temîzê rind e. Hema işte ke ku bînî çi işte vo yoso dew dî momune kê digo qemê bîr dikin niva tişta. Ya şor pir in bîr dikin ya. Pir in bîr dikin. No em şorê govçî nizanî ki me no got çi. İşte nivo aqilî dew di me îsore re bê çi. No no ê rind e. Me ez ke me rojî digirt, ê xizir digirt, ê îmamo digirt no jî em nikon dest ê lîc nikonî. Em ê rê çeng hew dixwinî. Xaltî merhaba, çawa te bi xêr? Xêr silamet û xêr hatî nefolo tîkeko. Xêr bi lêwe çi dikir rehetî? Şukir işte derbas dibe çi. Navê te bi xêr? Navê min Fota. Xaltî Fatme tî çend salî? Heftê. Maşallah te heftê xwe da dû xwe. Heftê navêj biyeş işte. Tu bûkê vi derê tu keçikê vî gundî? A keçika vî gundî me bûka vî gundî. Tu dûr neçûye? No. Çi dikin? Çi dikin va gunda qezencê xwe çi ye çi ra dikin datînin? No qezanc çi ye işte o titûne wek de çi ye? Titûne. Bi min bare pez hê tune. Wela pez tük hey tune. Her mor ke du bizinin sê bizinin işte xwe. Sey qatixê xwe. Şîr bo biye işte sek nekirin. Xaltê min mesela wextê tî genc û vî gundî wê çaxê dûrû min çingo hevalxê we merlixê we çitol we çir dike. Naçorî lê rindû. Wala çitol? Lo rindû. İşte azazim tutu o bo mihela pê de du mihelûn gund. O lûxik û her malke lûxik û weng diketin sirê ê nove nokin o. Lê qurba. Çi manga bû bi te? Îda çi zonim zorim va zonim me çi. Xaltiyeke mala tê digo digo niva milet hevcê hev di newiye. He digo bare digo kevçeyek xwe û şekir û em diçû me derê hev di dêxist. Na digo her kes qapiyê xwe kişandine ber televizyonê. Are are aynı wengin. Xaltiyên pek wextê ku hûn genc in tê bîra te dede dihatin cem semah dikirin top tu hûn gund. Are are dade me dihot. Mesa we çir dikir? Bar dada dihot digon dada qurbanım dihot. Va noska we mêrkiro. Dikirin mewat dikirin dem dikirin milat radû me em hîn hûrûnî ha. Na teze ew hê. Li ku ye işte dadayê tê bo me lê tu dem mewatê nokê. Ê extiyar çûn ê gêncê nok na. Na teze edem qey zêdetir qurbana ziyareta derin xewrê xwe eşirê xwe dikin. Em ê rojê Xizirayê Dewdê Îmama wana digirin. Are are vê em ê dikin yên dihîn hela. Vider na kijan ziyareta hûn qurbanê xwe dihûn kijan ziyareta? Dûnî damir dada viro o zar xeforî mom da sorî o payze o ew li bawe çê yekî li vira qurbanim işte. Pê xaltê me em zanê li gunda karê zêde ser gurmikê jina ye. He. Na mayne we jina va gundê çê hevalxê we merlixê we. Ê şukur ê rind ê derbas dibe ê rind. Peki em bê ava deprama bû zêde tada li vî gundî bû? Bû lê ne û te tê işte xonê me û mihelik xonî me û. Ava xanina ya te hûn xirab bûn û tu naketî ew ê konteyner. Em nav vê donî bû. Em bi vê kanin îdare bikin. Lo bikinî nakinî de çora tune bû. Navê te bi xêr? Navê min Elî. Kek Elî tê Axtukanî? Belê. Tê tim li vir û tu carna derketî derva? Wala ez zû de derneketime. Wextê 20 salê bûn ez li derve neçûm. Ez çûm dugela di şerê Dubayê. Arake wir çûm înşatê şixulîm. Wekî di jî serwîsî şê me heye îşte tûtinî şî heye. Va gunda çend mal hene naşînî xwe pir in? Nêzîkî 103 mal hene hene yanî. Belkî wê zêdetir jî derva. Belê derva hene. Derva jî pir in li bajara pir in. Welatê xelkê ne, gurbetiyê ne yanî. Va gundan gi merê hev in an em bênî mesela hen gundan em bên çar bavin gi merê hev in. Va gunda ji merlixê we hev di re heye an derê cuda cuda? Hev di re heye em jî li welatê Qereğocê gundê Qereğocê de hatinî. Ew der ki der e? Li wir de gundê Hêlêçî ye. Li wir de hatinî Peyemlê, Peyemlê hatinî Çeqelê, Çeqelê jî hatinî vira. Derbas vira bû. Goçeriyê. Belê. Çend sal ber ve hatine vir? Çel salî bû. Çel sal bû em ê dikanê nî. Va gunda qezencê xwe çi ye, çi radike, çi dotîne? Wala qezenc yanê tu pir işte em ser tûtin dizikinî. Genim me ciheye işte êrdimê gunde yê yêjek falan e işte. Bi wê yêtinmiştin tûtin işte ew jî hekê tûtin li me qistmiş dikin. Min kir wê va mesele tûtin wext ke ku yasa wext ke ku qoto ye wext ke ku kooperatif in her dewî çir bû. Wellahî yasax dikine em xwe dikinî bela em bi zorê dikinî çunkî geçimê me bi vê diwê wekî din nayê ez hiro serwîsê ji îşî jî dikime ema serwîs min nafiltînê min tene kuriko nafiltînê mecbûr ez li ber re li hovînê Hani mîletî me derê tatîlê kêfê xwe ew dike em vê ew ê jî newînî. Gunda ji havîne wextê îş e. Wexta îş e em tûtinê re uğraşmıştînî îşte erda hicare digirinî belê û vê îşte ku vê dest me negirin îşî me en az de îşî me ber me derê ew ku dest me bigirin jî em jî li wir tevimînî em jî derênî gurbetê yenê. Va tûtina mesa bera ê avê hew. No teze dê Virginia'ya, İzmir'e ewno ji niva dest pê. Erê. Niha ewno işte bi vê em geçmiştin. Bi şirket özel firma têne ewno jî zaten ne yazık ki heqî me nodine me. Emeği me qarşılığê nodine. Em çitur bikinî işte artık bo jî ew me qeder qismeta me. Va gunda mesa gencî va gundî çêdikin li gund dimînin li vi derino dişixulin an derin derve zêdetir. Wala genc ki hez dikin ew dikin yani öğrencilik dönemi xwe sax dibe derin hovînê işte tatil matil la derê Antalya derê Mêrsînê înşat mînşata jî dişixulin hene. Feqet niha îş îmkanı hekê bira dest depremê malûm e deprem li me ewk mezin rewrî. Ê li wê de işte hekê înşat îşî derketiye. Wê heke dişoline yani o qeder jî ev naye yani. Xaltî merhaba, ça te bi xêr? Xêr selamet, hûn jî xêr hatin. Nav xêrê de be, navê te bi xêr? Xefa. Xaltî xeftî çend sal î? Qecamek min nivo şêştî dî. Tî ser xwe yî tî maşallah. İşte ay ser xwe me lê tonsîn hene sixintî hê. Derbas bî we. Ê ti keçikê vir î ti bûkê vir î? Eka no bûko virim keçiko ne yo virim bûko virim. Kijan gundê hatî? Ay çam qozî me. Çam qozî çend sal ber ve hatî? Ê qe çend sol in erter nizim me çend sol in kevî. Karek hene tenê. Ê hene şikir. Ê li kune cem tenê ê dervane. Ê hene îşte ê ê dixwîne êkî li Entowê ye ê Diyarbakirê jî dixwînê. Diyarbakirê kijan bölüme dixwînê? Ê vê dine tipe tixtere. Çend sol in ê li were? Îşa îsal sala paşiyê. Dikes bi xêrê sax ke. Înşallah. Xwedê were bile. Saxlesin bo cihê we we. Ê wele ava gunda em bênî gundik mezin e jî 120 malê xwe hene milet jî nav de va gunda çi îş dike çi nake çi radike çi datîne. Ê qe tûtene wek de çi bikine tûtin dikine îşte û qazancê xwe ki hew erd merdê xwe diçînine û wek di jî tûtine. Pez mîna berê nav gunda tune de. No pez tune wê me hew me jî no firot. Ê we nan. Tune em cê dikirinê îşte tu li malê neyê em ber re nogînê. Mesref xwe dernê. Mesrefî xwe dernê xê kurik diherine mekteb em ber mesrefî wan re nikanê. Û destê dîsa em diherine me karên xwe kirine em bêsli dikinê rû de ji tûtin dikinê ke em kurika xelo kurika qûrtilmîş kinê. Çend kare we hene? Ê kora em gonî nizanim kore. Yani pez kway kora he. On li vir jî. Pez tenê kor in. Kara xwe jî li vira xadî dikin. Gonî hê belkî. Dikin viran vira xadî dikin. Dikin îşte em ê hûn êm dikinê. Dikirinê cihê koye dikirinê êm dikinê. Naylê çi î çi de ne? On carna dernêxin naçêrin. Ê no îşte no em ê bêsli dikinê ke em eydê de bifiroşinê temisekî hon di dar dêxinê Me dar xist pê perçe fîn mirin. Lê pê mirin. Bênî mîna bara ew zozan derek biçêrin ji pirtin. No tenê yo gê diçînine. Gê diçînine dayê me ji tenê. İşte wek diş xelke diçîne der cîran gundiyê diçîne em ê ber kudnî. Va pezê xwe mesan didoşin şîr hê tenê çi. Bare şîr hey voy sewre. Vo qurban e. Qurbanlixê xwe dikinê dikinê qurbanlix difiroşinê. Sey kurik derine mektebê pê xerclixî wan dûbeşînê. Wek dij em bên li gund genel de em bên herek ya mange xwe di kare xwe sey qatixê xwe. Ha sey qatixê xwe yê hene onganî. Ti kesî vir şîr penîr çi dike tune? Yê hene qe dikin no pez mez bibe bizin mizin me dihekik me zêde hene em yek cûre dikinî li me zêde bibe em difiroşinê. Û ku zêde newe jî em kurkê xwe re dişînî kurkê re dikinî îdare dikinî. Na xaltê em tedî vira. Manga ê xwedan mang ê kupik mupik 5 kîlo 10 kîlo difiroşine. İşte ango. Em bêne ava gunda tedî yanî kar barê xwe ji pir e, îşê gunda ji pir e. He, zêdetir ji ser girmikê jina ye. Ha ha, jinê timê westiyane. Peki mane we jina va gundê çi tala hevalxê we, marlxê we hûn yardimê hev di dikin, xêr şoyê hev di den tê? Ê rind e wela, heta no me tişt nediyê. No mirîk bimire, nexweşîk bibe hev di re yardim dikin, ser hev de rind tên. No wê rê rind e sorim tune. Peki ew kulturê me bar em bên hîn ji hê ew elewîtî, ew cem, sema, deda tên den, em bên yo ziyaretin, qurbanin, ewa aşûre ye, xewre ye, rojî, xizire ye, dewdî îmaman e. Vana hîn dewam dike ew kê? Ê dewam dikine, ê ki ne digenî belkî neke. Ê me niha hîngê yaşê min de dewam dikine. Erê em ê Xewre xwe. Te pere mere xêrlix top dike em didinê, çiralix xwe didinê. Hema kê ne pêgên jî em vê vanê wan nadinî ser xwe. Belkî ewna mîna me nekin. Mesela em bêne xewre û aşire ez dixwazim tu me re hewkî behsê bikî. Xewre bi çi çêdikin û aşire çi çêdikin çi dikin nav? Ya aşire gî dihew dimam dihew di vedê xwe hene genime noka nîske heta fasîlane ke çi bûyîste te dikî dihew didê mote şekere vay dine noka îşte her tişkî te dihew didê dihew didê te Temam bikî. Xewrê xwe hûn çitor çêdikin? Xewre jî kincina pîzavin û qormê qîme ya û wek di jî tê hêvîr bistirî îşte çêkî. Loqma xwe çêdikin û bala dikin. Dikinî erê merlixê xwe cîranê xwe lê loqme bala dikinî. Merhaba Çağat abi. Merhaba, sağ olasın. Hûn xêr hatine gundê me. Çok Çir dikir hat? sağ ol valla. İdare işte o. Nava te bixêr. Ali. Kaka el tê waxtikon. Erê ez ê waxtikon. Tim li vir tu carna derketî. No walla ez tim ji vir. Erê. Tim ji vir. Xala ji nas bikinî. Xala merhaba te. Tu çi dikir hatî? Walla soğê canî te çi hat inşallah. Wa xêr hûn hur di hur sê heval wa xwe daye ber beroşkê. Me kir ki carge rê bipînî yê yürüyüşe bikin. Her roj carna derdikevin dihin tê. Her roj dertênî. Rê du cara dertênî. Navê te bi xêr? Navê min jî Oyzer e. Kek Oyzer tî çend sal î? 76. Tu 76 te dod nixwe. E tu jî vî gundî, tu carna derketiye çûye gurba? Digerên berê pez hev goçerî me dikir. Diçûnî yayla, diçûnî berfêrê zivistanê û me ho dikirin. Ho jî tune. Kîngo bi cih bûn li we goçerî kîngo berda? Goçerî çel sal zêde bê me berda erê. Motor derketin me berda. Erê. Ew hewkî rahat bû makîne derketine heyatê bere ji ew. Erê. Keke me wela em jî em Amed de tênî ez ê kumîr û narincî me vira. He ava çend sal em gundê xwe digerin em dîn ka miletî me çêr dike durumê çend geyê wele. Ê va gunda milet çi karî dike geçimê xwe çi ye? Lew genelde tütünê me. Er. Wekî di çîfçîlixî jî heye yani az yani wanga Tün hewkî tam tê de heye hewkî mesrefê. Az buçuk geçim diwê işte ha yani ew fazla ew tenê. İşte pir hindik geçimê me pê diwê. Ew bu qase. Para qîmetsiz bûne yani. Zaten tiştê nowê gi tişt way diyek çirbîye. Çi pîtê işte o. Heqê xwe li tiştî digore dost xetere dîsa işte heftê heştê dîsa dikinî. Mesref jî pir e. Mesref jî pir e. Ceyran boye bi ceyranê diwê. Mazot boye. Çawa bi xêr temaşevanan me îro ji bi bernameyeke nû re ke me bere xwe da Semsûrê, Semsûrê em hatin gundê Axtukanê. Axtukan gundik mezin e, milet ji nav gund serî şêxa ye. Me silave we pir dan wan e, wana jî pir silave xwe were hewn. Bi bernameyek di bi navê Nûr Haqê em ê dîsa bi hev re bin, bimînin nav xêr û xweşiyê de.